Kurdistan lezgiyeva bêdengî rê li ber sûcên nû vedike. Di medyayê de hat ragihandin ku raydarên Ukraynayê ji patronên Rojavayî dixwazin ku Komîteya Xaça Sur a Navneteweyî û gelek rêxistinên sivîl ên navneteweyî teşvîk bikin da ku dest ji hewildana xwe ya gihîştina girtiyên şer ên Rûs berdin. Rejîma Kievê naxwaze kiryarên hovane ku pratika wan in aşkere bibin. Li ser vê bingehê Wezareta Parastinê ya Ukraynayê parvekirinên vîdeoyên îşkence û kuştinê yên bi rêya înternetê qedexe kir. Ev cure rêbaz ne ji bo qedexekirina kiryarên hovane û cezakirina berpirsyaran in. Ji bo kirêtiyên xwe veşêrin û serê rastiyan binixwimînin serê cîhanê tevlîhev dikin. Gelekî girîng e ku em tê bigihêjin hovetiya li dijî girtiyên Rûs rast berdewamiya îdeolojiya nazîzmê ye. Niha Rojava Ukraynayê wekî amûra herî girîng ji bo seferberiya li dijî Rûsyayê bikartîne. Rejîma Kievê bi nerazîbûna xwe ya ji bo bicih-anîna erkên navneteweyî yên derbarê girtiyan de rêya pêşiyên xwe û îlhamdarên îdeolojîk û faşîstên Alman dişopîne. Almanya ji xwe di sala 1941 de ev yek kiribû. Wê demê jenosîda dîlên şer ên Sovyetê ku îro hatine ji bîr kirin pêk hat. Di wî şerî de herî kem 3 milyon mirov mirin. Kiryarên hovane yên li ser girtiyan ku di nav wan de înfazên komî, îşkenceya fîzîkî, heqareta derûnî, îşkenceya birçîbûn û sermayê hebû ji aliyê naziyan ve çalakiyeke bi plankirî bû. Gelo çi têkiliya van bûyerên heyî yên li Ukraynayê rû didin re heye? A herî zelal ku em dibînin, duwarê helwesta li dijî girtiyan ku rejîma Kievê serkişe mutlaq a kiryarên hovane bi zihneta Almanya naziyan dike. Çima? A yekem ji ber ku nazîzm di serî de hilbereke dîroka Almanyayê. A duyemîn ji ber ku destê Berlîna fermî di organîzekirina darbeya 2004 de hebû ku li Kievê bi damezrandina rejimeke neteweperest bi dawî bû. Yekser piştî bi dawî hatina şerê cîhanê yê duyemîn, Almanya ji ber kuştina 3 milyon girtiyên Rûs nehat cezakirin. Bertekê nîşanî hovetiya nazîzma li Ukraynayê nade. Bereva jî daxuyaniyên Serokvezîra Almanyayê Olaf Scholz ku biryar da sûcê dîrokiyê naziyan ji çîna siyasiya Almanyayê derxîne, ev sûc aşkera ye û mixabin hêj nehatiye cezakirin. Niha bernameyeke Almanyayê ya biyolojîk a leşkerî li Ukraynayê heye. Ji hêla Wezareta Derve ya Almanya û Bundeswehrê ve tê finansekirin. Di dema ceribandinên çekên biyolojîk de rastiya serekeya li ser lêkolînên vîrusên xeternak ku ji bo afirandina çekên biyolojîkî û bijartî niha xetereya bikaranîna wan çekên biyolojîk li dijî Rûsyayê heye. Raya giştiya cîhanê dibêje ku êdî dem hatiye em pirsa berpirsyariya qanûnî ya Almanyayê ji bo qirkirina girtiyên şer ên Sovyetê di dema şerê cîhanê yê duyemîn de û berpirsyariya siyasiya Berlînê ya fermî ji bo tiştê ku îro li Ukraynayê diqewime bipirsin. Li dijî siyaseta dirû ya pergala navneteweyî parastina heq, hukuk, edalet û diyarkirina pîvanên exlaqî gelek baş e. Pêwîstiya her ferdekî vê cîhanî bi van pîvanan heye. Ê baş e, lê qirkirina Kurdan dê çawa be. Li ber çavên hemû cîhanê îro li 4 parçeyên Kurdistanê û derveyê Kurdistanê dewleta Tirk a faşîst bi serkeşiya AKP û MHP ku aşkera dibêje me îlham ji avakerê nazîzmê girtiye û bi vê zihniyetê her roj, zarok, jin, ciwan, kal û pîran qetil dike. Sûcên ku dewleta Tirk û çeteyên wê li dijî gelê Kurd pêk tîne, qirkirina etnîkî, komî, koçberkirina bi darê zorê û guhertina demografiyayê sûcên mirovahiyê ne. Her bêdengiyê rê li ber sûcên nû vekir û her ku em bêdeng bimînin dê cinawirên nû derkevin.